Sibawa bi xêr û hêvî be guhdarê Hêvî FM yên hêja û delal careke din ez bi we re me Jiyan Îlhan di goşeya bûyerek ji dîrokê. Bûyera me îro li ser şerê birakujî ye. Belê guhdarê me di 27 meha Tîrmehê de di sala 1996 de zêdeyî hezar leşkerên Îranê derbasî Başûrê Kurdistanê bûn bi armanca êrîşê navendên Partiya Demokratî Kurdistanî Îranê bikin. Tevî ku civînên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê di gulana 1996 de hatin rawestin, peymana agirbesta di navbera bi armanca êrîşa li dijî navendên PDK Îranê pêk werin hesan kir. Serokê PDK Mesûd Berzanî xwe beramberî YNK û Îranê dît li ser vê yekê berê xwe da Serokê Iraqê Sedam Huseyn û alîkarî jê xwest. Sedam Huseyn daxwaziya Berzanî bi erênî bersivand. Û di 31 Tebaxê de 30,000 leşkerên Iraq çekên giran tevî pêşmergeyên PDK'ê êrîşî Hewlêra ya di bin serwereya YNK'ê de kirin. Tevî ku 3000 pêşmergeyên YNK'ê bi fermandariya Qusret Resûl Elî parastina Hewlêrê dikirin jî Hewlêr ket û hêzên Iraqê 700 pêşmergeyên YNK'ê yên dîl ketin dest wan ew bi dar ve kirin. Lewma ev yek bû cihê metirsiyê ji Amerîka re ku Sedam Huseyn dest bi komkujiyan bike ser gelê Kurd û ev bûyî sedemek sereke ku biryarek ji Encumena Ewlekarî yan jî Meclis Emin derket û ev biryar wiha dibêje: Gonehê li dewleta Iraqê zilm û zordariyê li ser netewên dibike û li mafê wa xwedî derkeve. Belê guhdarê Hêvî FM em vî awayî giyan dawiya bûyera xwe îro heta bûyerek din mîn xêr û xweşî.